Roj baş, silav û rêz ji navenda Radyoya Bûyer FM, guhdarê me diriya pêla FM 103.5. Temaşevanên me deriya rûpela me ya Facebookê wekî ku me da diyarkirin di destpêka programê cî mêvanê me deriya xeta me WhatsAppê re dê tevlî me bibe Cabir Mustafa berpirsê navenda têkiliyên rêveberiya sivîl li kampa Holê ta ku em tedbîrên we di nava kampê de jî nas bikin niha li gel min e roj baş. Serçava hevala heval Cabir Mektebê Eleqata a Muxeyema Holê. Zor spas bo vê derfetê birêz Cabir. Destpêkê em tedbîrên we yên ku li kampa Holê girtine ji bo birûbirûbûna vîrusa koronayê nas bikin. Em ke îdara Muxeyemê Holê me gelek icraat me stendin di hundirê kampê de me ewel şî me ziyarat û rehelat me haliyen me sekinandine. Taban berê ziyarat û rehelat hebûn bes ana di dimnê ev zirûfê haliyen ê zehmet me sekinandin. Me medrese jî me girtin medreseyê tab'ê munezemata medrese û rewda çê ê karê ê tecemma jêr lazim bû me girtin. Zêdî wilo jî me sûk jî me gelek mehelatê ê sûkê di hundirê kampê de me girtin hew bi istisna ê mehelatê ê mewadê ê xîzayî me hiştine. Gelo ev tedbîr bi bandor in birêz Cabir belku tê zanîn ji xwe hejmareke zêdetir jî 70,000 Iraqî û Sûriyan her wisa nasnameyên biyanî ji jin û zarokên DAIŞ'ê hene. بالنسبة ji ev icraatê hanike yanî muxeyem em nas dikin yanî zêdî 65,000 kes di hundirê wê de ye fe tu çi xendî icraata tu bitexidîne munezematê ê li vê de kar dikin jî ew cemîye ê muxtesin bi umûrê ê sihî kar yanî gelkê qels e û heya ana ti icraat tune ne vê dawê civînek çêbû ser mistewa a siha di hundirê muxeyem civîn û îdare kamil ictemî اتفقين انه wê mintiqak azil ji dervî muxeyem wê çêkin nêzîkî muxeyem bes ji dervî wê wê esasê wê ji du kona bin û icraê wîqayî wê hebin û ecîze wê mutwefir bin. Em dibêjin inşallah yanî heya ana ti hala îştîbah û ma îştîbah vir de tune ye bes em mewduê îhtîrazî em dibin heya ana. Têkiliya we li gel rêxistinên navdewletî hene ji bo birûbirûna vîrusa koronayê li nava kampê? Heya ana ti tensîq di orta me û dewletê tune ye bes me wek ma dibêjin me berqiya kişandî ino em qedir imkan ino tensîqa kulo çê bibe leno ev weba hanikê hatî ser bajarekî pir mezin û tirsa mezin di muxeyem de tişta kulo çê bibe seyterê ser vê webayê gelkî pir zehmet. Hindek rêxistinên navdewletiyan ku munezematên duwelîn bêjin hişyarî dabûn ku dibe vîrus li nava kampê belav bibe bersiva we ji bo vê babetê çi ye? طبعا ev weba hanikê gelkên tişerî di alemê de bi şekil am û seytere ser wî yanî zehmet e. Îdara muxeyem û munezemat yanî em qedir imkan em dişixulin بحيث انه نجي في مخيم لانه em nas dikin derbas bû muxeyem موضوع حظر سر مخيم وحركة مخيم gelkî wê pir zehmet bi لانه اغلبê di hundirê kampê de zarok in fe tu nikar tehkumê gelkî bi zaroka bike mewduê we'yê gelek li cemaatê me. Yanî niha noqteyên tenduristiyê ez dixwazim vê bipirsim li nava kampê hene em bêjin heger hebin jî çend in ew amûr û alavên em bêjin di wê de bi giştî amade ne yan na? Li kampê dor 34 noqteyê tibbî û di meşafî li cem me hene. Bi rastî karê wa hîmayet ji noqta wa re ye ne zêdetir yanî mewduê tew'iyê xaseten qismê muhacîrata gelkî zîf e. Heya ana ti icraatê ê wîqayî yanî ev umûrê hanikê îtîxaz nekirin yanî hereka wa gelkî zîf e. Yanî em yanî ew dibêjin îhtîmal mehek din heya karibin haziriya xwe bikin. Mehek din yanî em nizanin ino wê korona bê neyê yanî gelkî zehmet lazim ji ana de kar kiribane ser. Zehmetiyên hûn dibînin birêz Cabir di bicihkirina tedbîrên we belku bi hezaran jin û zarokên DAIŞiyan dûr de hene ji xwe. Haziriya me bi şekil am yanî wek me mişter got ino ziyarat û rehelat me gelek sekinandin jî. Mewdû eno em dihawilîn eno herekê kêm bikin. Me cîhazek jî daniye ber devê dêrî ji bo fehsê ê ji derve derbas bibin. Ev ê munezemat û cemîyat bes heya ana yanî siha li ser nekin sekinî. Yanî ê raştî cîhaz hîna gelkî tedrîb nebûyî ser. Gelo çembera hatûçûnê an ku qedexeya hatûçûnê Hezretcwal hatiye ragandin li nava kampê çi qisê hûn zehmetiyan dibînin di bicihkirina vê biryarê de? Zehmeta a kampê ino wek ma mişter got ino exlebê ê di hundirê kampê de zarokê biçûk in. Ji bo wilo we'yê kêm li cem wa tu nikar seyterê ser wa bike. Dûra ke di hundirê konê wa de jî mumeyîzatê ê wicûdê tune yanî wek meselen ana tu li xêr jî meselen televîzyon heye heceyatê esasî hene li bin kona û di muxeyem de bi şekil am ev tiştî hankê tune ye fe gelek alem derdikevin ji acizbûna a konê yanî. Yanî we wekî rêveberiya kampa Holê we Hezir Ticwar li hundirê kampê de îlan nekiriye? Hezir Ticwar me kiriye me gotiye ino qedir imkan ino qelis bikin hereka xwe bikin ji tiştê dirûriyata re herin xwarina xwe bînin bes mişkila a mezin ino yanî tewzî jî heye yanî hereke ji barî wê hebe leno alem gelekî dire meselen dirin nuqatê tibî dirin ji bo xirada bistelimînin yanî di dimnê mecalê tewzîê jî berê du merkez bûn ji bo tewzîê. Me ev merkezê hanikê me kirine û siyare ew di nav tên ji bo ewa kêm bibe. Di nava kampê de rewşên ketina bi koronayê we dîtine bêjin şubhet îştîbah jî yan na? Qatar û munezematê ê di kar dikin di mecalê sihî de heye û heya ana ti hale ne secilandî ne îştîbah û ne nû yanî tiştek meke tune ye û heya ana weze em dibêjin eno baş yanî hîna tiştek wilo nexuya ye. Dixwazim vê bipirsim di dawiyê de hevrêziya we li gel Desteya Tenduristiyê li herêmê bi çi şêweyî ye taybet di mijara dijberiya em bêjin belavbûna koronayê? Em tim em ke îdara a medenî em dixwazin tensîqê bi munezemata û bi cemîya ra û bi muesesatê ê dervê em ino em dixwazin demekî pir xweş bi di muxeyem de. Ev muxeyem gelkî mezin e. Ev nexweşî gihat muxeyem wê gelkî pir zehmet bibe û tiştê ê baş munezemat jî yanî ekîd kirin ino ev nexweşî tiştek wilo çêbû di muxeyem de însîhab çênabe yanî Wê li cihê xwe bimînin, wê dema me bikin. Desteya Tenduristiyê an ku Heyeta Siha we ti tensîq li gel wê kiriye birêz Cabir yan na? Heyea Siha û a tabiê Îdara Zatî hat bi me rûniştin û me tensîq bi hev re kiriye. Bes terefê ê din hîna kesik nehatiye bi me re rûneniştî. Spas ku tu tevlî me bû Cabir Mustafa berpirsê Navenda Têkiliyên Rêveberiya Sivîl li Kampa Holê. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Ser çava hevalên me. Spas careke din guhdar û şopînerên me li hêviya me bin piştî vê navberê xeleka xwe ya gulava sibehê bore berdewam dikin.